Bînerên hêja guhdarên Dirbêsiyê FM ji xwe li gundê jinê geleke derfet tên peydakirin. Gundê jinê li vê dere ew xwe bi xwe jiyana xwe birêve dibin. Wekî beriya niha jî dibe ku dîmenekî ku heftiya derbasbûyî me temaşe kir bê çawa firnek li vê dera dane avakirin, nanê xwe, ardê wan, genimê wan, hemû tiştê wan ji cim wan e. Li vê dera wekî îktîfaekî zatî xwe bi xwe jiyana xwe birêve dibin. Îro jî me xwest em balê bikişînin li ser wekî nexweşxaneyekê vekirine. Jê re dibêjin şifa jin ka em bi hev re derbas bibin. Binerin li vê dera hanê çi qîse kar û xebatên cuda ji bona jin hatine vekirin, li kêleka wê çi qîse pijîşk tên vê dera serdan dikin, nexweşiyên ku herî bêtir em bêjin belavbûyî li vê dera çi bûn, çawa karîbûn tedawî bikirane, dest pê kin bi hev re derbas bibin û bi hev re jî nas bikin. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr to bê buhar Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr to bê buhar. Jixwe bînerên me yekser em hatin em derbas bûn, me xwest destpêkê em hevdîtinekî xwe yê taybet bi rêveberiya vê nexweşxaneya Haner çêbikin, ew bi xwe agahiyên berfirehtir bi me re parve bike. Dema te xweş be. Ser çavan. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş im spas. Destpêkê em nav û paşnavê te nas bikin wekî rêvebera nexweşxaneya Şifa Jin. Navê min Cemîla Şete ye. Belê. Birêz Cemîla destpêkê em hinekî ser vê nexweşxaneyê nas bikin. Li vê dera çi qeyse beşê wê hene, pijîşk li vê dera hene, gelo tune ne. Em hinekî bi rengekî giştî destpêkê nas bikin. Nexweşxane ew yanî ne ew qasî mezin e. Ew yanî wekî tê wekî mistewsif em dibêjin. Ji ber ku di nava gundekî de ye û bi rastî ji ber ku gundê jinê jî him Yanî tenê jin û zarok lê jiyan dikin. Yanî eger nuqtak tibî lê vebe veya gelekî giring bû ji bo me. Niha li vê dera hanî em du beşa dimeşînin. Yek jê em dibêjin tib erebî û yek jê yanî ino dermanê adî. Qismê tib erebî yek jê heye, ê îsafat eweliyê jê heye û qismê wîlada xwezayî jî jê heye. Em bêjin di qismê tib erebî de derman ew li ser destê xwe çêdikin. Mesela di mehê buharî de heval derdikevin li vê dera hanî li gelek menatiqa digerin weke bêje Kobanê, Tebqayê, Reqayê, Şehba li her derê yanî ku giyayê xwe dikarin kom bikin ew derman jê çêkin. Di qismê me yê dermanê adî de gelekî kêmasî tê de heye ji ber ku derman niha li Rojava giştî kêm e. Li gorî nexweşiya yanî derman tune ye. Weke an em bêjin mesela di vîrus bela bûn wek vîrus korona, vîrus kolera. Di wê demê de her nuqtak tibî yanî pêwîst bû ku derman lê peyda bibaya û gelekî jî lê ema tune bû, derman lê peyda nebû. Niha li gorî li gorî ev tengasiyê ku em dibînin jî yanî em hewl didin ku em alîkariyê bidin milet. Erê hinekî kêmayî heye ema yanî heta ku dest me tê em dikarin bi wan alîkar bin. Endamê me li vê deranê şeş endam kar dikin jê hemşîreyî jî û jê ez dibêjim doktorekî exisayî ew hîna tune ye. Tenê doktorê tiba xwezayî hene, hemşîre heye, wekî mistexdim heye, erşîf heye. Li vê dera nexweşiyên ku li gund bela bûbûn taybet li cim zaroka çi bûn di dema herî dawî de û we çawa karîbû em bêjin alîkar bin? Niha te anî ser ziman te got ku derman ev rastiyek yanî hem em bêjin ji sedemên siyasî ji sedemên em bêjin car bi car siyasetên xwe dewlet li ser hemû tiştî feriz dikin ew bi xwe jî para xwe jê rahişt wê rastî em hinekî ser nexweşiya û hûn çawa nêzîk bûn We çawa karîbû rê li pêşiya wan nexweşiyê hanê bidin sekinandin? Nexweşî wek min ana min got korona belav bû lê korona gelekî tesîr li zarokan nekir. Ema zarok gelekî bi sermayê ketin ew sermaya wan jî rastî jî giran bû. Li vir de wek min ji te re got dermanê me tune bû gelekî kêm bûn ema em rêbazê tiba xwezayî me hişt ku em dikaribin wan tedawî kirin. Yanî demek dirêj tiba xwezayî re dibêje lê tiştek dest me tune bû yanî em mecbûr bûn. Bi giyayê xwe me hêdî hêdî heta ku ew nexweşî ji wan çû yanî. Niha nexweşiyê herî bêtir belavbûyî jî em dikar bêjin sorik bin, hemamaltiyê bin. Ev hemû cim zaroka tê peydakirin. Gelo li vî gundê hanê heye an na? Her wiha li gor nerîna te, te bêguman tu jî nerînekî te yî di aliyê em bêjin doxtortiyê û nexweşiyan û ev jî di bêguman heye. Gundê jinê niha bi xwezaya xwe jî tê naskirin. Ne wekî bajara yê. Hoqeysî tu bikê neke Însan zû bi zû nexweş jî nakeve. Em nerîne te di. vî mijarê hanê jî dinas bikin. Wele bi rastî wek an ev nexweşî te got zarok û wekî din ev ya hanê ev di sê salê min ez li gund kar dikim hîna zarokekî wilo li gund çênebûye. Wek te got yanî bi xwezaya xwe zarokê wê çawa ne ewqasî naskirina wan û milet tune ye. Yanî diçin dibistanê rast e derdikevin ema ewqasî muxaletê zû zû bi kesî re çênabe. Nexweşî heta niha me tiştek wekî ez mumerrid li vê dera hanê min ti nexweşî wilo li dora zarokan nedîtî ji xeyrî sermayê pê. Niha hewcedariyê we bi çi hene? Welle îsafat eweliyê gelekî ji me re lazim e. Ambulansa me heye gelek ecîzê tibî jê kêm in. Gelek dermanê tibî jê kêm in. Îsafat eweliyê wekî niha meselen rewşek hat ku em wek em bêjin di xeta cebhê de ne. Ê gerek ino îsafat eweliyê gelekî ji me re bihata qedimandin. Yanî rast e ku li gorî em mistewsif in jî ema wek nexweşiyên bizmin jî hene. Gundê derdora me giştên şekir û dexit jî. Yanî ev dermana nêwlo jî gelekî ji me re lazim dibe. Belê. Ji xwe em spasiya we dikin saeta we xweş be. Ehlen sehlen awa te jî xweş be. Bînerên me em biçin di wî aliyê hanê jî milê tiba xwezayî ka em wê jî binerin bi çi heyî çi tune ye çawa dayika me ya gulbedera rûniştî niha li benda me yê bêguman em binerin ew çawa nêzîkî van nexweşiya dibe. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr tu bê buhar. Guhdar û şopînerên me ji xwe beriya niha jî me anî ser ziman, me got ku em ê berê xwe bidin ciyê em bêjin toba xwezayî, li vê dera jî em nas bikin çi ne ew dermanê herî bêtir tên bikaranîn, her wiha eşabê ku li vê dera Yê taybetê ku hatine peydakirin mînak ji kwî derê ne. Her wiha dayika me jî bêguman wê behsa xwe bike ji kê fêr bûye, temenê wê çaxa hanê çi qeyse bû. Lê destpêkê em navê nas bikin. Dema te xweş be. Ehla û sehla ser çav. Çawa yî çi halê te ye? Baş sax bi elhemdullah. Ya dê destpêkê em navê te nas bikin, nav û paşnavê te û tu ji kwî derê yî? Navê me Emel. Emel Bedran. Ez ji bajara ji Dirbêsiyê me. Ya di destpêkê min hinekî ji te fê nas bikim vê ya hanê wekî kesayeta te tu ji kwî derê elimî, tiba xwezayî, kê te elimand û emrê te wê çaxa hanê çi qwîse bû? Walla tu bi meeliman dayeka min emrê min bû 12 sal 13 sal min cem ew meeliman ser tibê eşaba. Belê. Emrê te teqrîben 12 sal bû ne zehmet bû gelo? Ne zehmet bû wexta hîn tu biçûk bû û tu hêdî hêdî dielimî? Belê walla zehmet bû. Belê. Niha ez vê jî pirsim. Niha gelek tişt li derdora me hene. Hem ji tiştên eşk bin, ji tiştên wekî zeytê bin, wekî din bin. Hûn vana ji kwî derê tînin? Walla em em diçînê û em eşk dikin û em em çê dikin. Belê. Li kwî derê herî bêtir? Li gundê jinê hûn vê yekê dikin? Walla me li vir çandî. Me baxçak çêkirî ji bo eşaba. Çi eşbak dermanê wê heyî Me ji xwe re em diçîne û em çêdikin. Belê. Niha wek em dizanin derman zêde nayên peydakirin. Mesela derman ter seydeliyê zêde zêde em bêjin hem buhayî jî hem zêde nayê peydakirin. Di vê dera de we em bêjin wekî dayik hûn bi rola xwe rabûn û we em bêjin eşabê li vê dera tiştê ku li vê dera tê peydakirin we ew kirin wekî derman. Ev çi qeysî baş e? Wallah gelkî baş çêtir ji heba ne me'dê me ro dêşê. Ne serê me ro dêşe yanî ti tesîra wan tune yî û yanî zû me ro jî şifa dibe. Ez vê jî bipirsim mînak niha dibêjin derman hebek seriya mîsal yek serî bêşi derman hebek seriya vexwe serî wî rehet dibe di cî de meselen nîv saet saetek rehet dibe lê dibêjin mînak dermanê ê xwezayî yê tiba xwezayî demê dixwe demay dirêj e. Di vî aliyê hanê te çi dibêjî? Meselen çend roja dirêj dike? Eşaba yanî 15 ro, 10 ro wê rehet bibe. Yanî ne dirêj e. Wê zû rehet bibe. Tibê eşaba yanî tesîra wan jî tune yî û zû mero jî şifa dikin. Yanî hinek derman re'sen ana zikê mero êşiya em hinek bi rik em ê bidwan re'sen wê rehet bibe. Mubaşer yanî ne mehkê û du meh û sê meh na. Mualaca wan jî serî e. Belê. Niha em behsa tiba xwezayî dikin. Ev tiştan tiştekî gelekî kevnar e. Di vî aliyê hanê de mîsal ji bilî dayika te, berî wê mesela mînak kê dayika te fêr kir û çi qeysî jin ew bi xwe vî tiştê hanê mesela pê re dibin. Yanî dayika te destpêkê wê te elimand, kê dayika te elimand û jinê. Ca wê elimand, ca xwe stendî. Ev tib bi ca xwe stendî. Û ji berê de ev tiştê hanê heye yanî dayik dida dayikê. E ji berê de ew jî dayika wê wê elimand. Belê. Em rabin bi hevdûr hinekî ser vanê hanê jî nas bikin. Em rabin hinekî destpêkê wana nas bikin. Destpêkê çi tiştê li vê dera herî bêtir tê peydakirin em yek yek ji te nas bikin. Ev ya birrik e ji bo êşa zik. Û ev jî berqedoş ew jî ji bo êşa me'dê û ji bo kolonî. Ev e xuranî mero bi xwe bikelînê û qedehek xuranî wê vexwe. Û li cem te ev jî zihûrat e ji bo zekemî. Erê ev pir baş gelekê cara tê bikar anîn. Erê ev jî zihûrat e ji bo wexta mero serî xwe serî wî biêşe. Ji bo zekemî ew jî baş e û li vir jî cem te vê ev jî sinober sinober ew jî em dikelînê ew jî baş e ji bo kolon û ji bo rihê dil rihê dil jî vedibe û gelek eşab li cem me heye ev jî reşreşk ew jî reşreşk ev jî reşreşk jî em dixin nav ziyûta. Em dikin zeyta wê ji bo êşa nika, ji bo êşa piştê gelkî ji bo baş bo mefasila. Belê. Wekî din çi li vê dera heye? Walla gelek. Em vê nas bikin ev çi ye? Heveya na'na veya, na'na berrî veya. Ew jî gelkî baş e ji bo reb û ji bo sînga wan. Tehessus war çêdibe gelkî baş. Belê. Mena berrî. Wekî din em wan jî nas bikin ew ê jor çi hene? Ev jî kemûn ji bo me'dê. Ji bo me'dê û kolon. Em dikelînî jî ew jî gelkî baş e. Belê. Kemûn e, kuzbera ji bo kuxikê. Ji bo kuxik gelkî baş e. Ew jî em dikelîn ava wê xwînî em vedixwin. Çi dixwaze derman nesaxî giş heye. Ziyûtê. Aliyê wî alî aliyê zeyta jî kerem bik. Em hinekî wan jî te nas bikin. Li vir zeyta sebar ji bo çok gelkî baş e û ev jî zeyta reşreşkê û ev zeyta berqedoş. Çi eşabek heyî em zeyta wê çêdikin jî ji bo êş. Niha ev ev zeyta a te got berqedoş mîsal ew ji bo çir baş e? Walla ew ji bo mefasil ji bo romatîz gelkî baş e. Ya reşreşkê li gor tiştê ji me diyar kirî? Reşreşkê Ew jî em dixin ser sînga zaroka ji bo tehessus re bû. Ew ew bi zirilkitan bi hev re em çêdikin ji bo sînga zaroka ji bo tehessus. Em li wê dera jî hinekî nas bikin tiştê li wê dera hene. Li vir qaşirê hinarayî ew jî ji bo dil baş e em dikelînê. Ji bo dil, ji bo êşa me'dê, kolonê gelkî baş e. Û ev jî miloxî ji bo ê dexta wan dadikeve, ji bo dext gelkî baş hedîd, vîtamîn hedîd tê de yê. Eywa. Û li vir jî. Ev çi balkêş çi xweşik e. Ev çi ye? Heveya em em li jêr dibê zernîx bi erebî bes ew jî ji bo me'dê gelkî baş e. Em dikelînin ji bo me'dê. Belê. Wekî din em vê ji te nas bikin herî dawî. Ev li ser danî yê cater. Zater berrî. Ha zater. Cater berrî ve. Belê. Cater berrî ve. Cater berrî tamam rast xwendiye. Ji bo Ev e ji bo iltihabata iltihabata erê ji bo iltihabat a de tenefusiyê û a mecarî bewliyê. Belê. Rastî gelek tişt li vê dera tên peydakirin. Çi ne tiştê herî bêtir hûn tên bikaranîn? Ji nav ev hemû tiştê ku te anî zeyt bin, ev bin, çî tiştê herî bêtir tê bikar anîn? Walla em ê krêma ta çêkin ji bo wicih, tecmîl û ji bo egzîma. Hinek nesaxiya cildî hey bi av nare. Îca em bi zeyta jî nare em ê krêma çêkin. Belê. Ji bona wê jî bêguman her û her serkeftinê dixwazin. Spasiya te dikin. Saeta te xweş be. Saeta te xweştir be. Ehla û sehla. Ji xwe bînerên me, me ev jî nas kirin, agahiyên berfirehtir li ser tiba xwezayî ya li gundê Jinwar jî me nas kir. Ji beşê xwe yê taybet ê ku herî bêtir li vê dere tê bikar anîn ji xwe ev bû. Taybet tiştê wan ji cem wan in yanî tiştê ku li çolê ew bi xwe li wê dere hanê tê de diçînin ew yeka hanê bi kar tînin. Wekî em bêjin îktîfaekî zatî, xwe têrbûyînekê di nav xwe de çêdikin. Her û her jî ev yeka hanê bêguman alîkariyekî taybet bi wan dike. Niha jî em ji bo we dibêjin bi xatirê we benda me heya beşê me yê sêyemîn.